Bismillah bî nesta'in ve sellî ve sellîm ala habîbîna ve rasûlîna ve qaîdîna ve murşîdîna Muhammedîn sallallahu aleyh ve sellem ve ala alîhî ve sahbîhî ve men welah. Xwişk û birayê rêzdar, xeleka duvêj, mirtehiyê dilî an jî itmênan el qelb. Bo me dê çawa dilê me rehet bîtin. Wekî xeleka yekî me îşaret pê dayî vêtin ev dile bête paqijkirin ji guneha û mirov berev tewbê ve biçîtin, tewbeka nasuh ya rast got. Xala duê, pêngava duê û rêka duê ku dilêt me pê mirtah bibin ev e ye, dilê me fehm ketin an fehm el-qelb lil-heyat wel-qeder. Dilê me jiyanê tê bigehîtin û dilê me yanî qederê tê bigehîtin. Meztirîn xelat Rebbil Alemîn dete mirovê bisilman ev e ye xişk û birê tirêzdar. Ev dile fehma jiyanê biketin. Em bêjinê bo çî dil jiyanê tê bigehîtin. Eger dil jiyanê çimku jiyana me bala pitirê tabi'ê dilê însanî ye, ew jiyana tabi'ê mêşkê însanî gelek nizbeka kêm e, çimku tabi'ê em bêjinê dilê însanî ye, nihêniyê jiyanê ne xeyb e. Wextê ev e xeyb. Hebîtin û ev dile yê ne ava bîtin û ev dile yê tênegehîtin şola teb'en ev însane dê çi di heyata wî de peyda bin, dê gelek boçî li heyata wî de peyda bin, dê boçî lîma de peyda bin, boçî ev însane mir, boçî Xwedê Teala seretan da min, boçî Xwedê Teala ez feqîr kirim, boçî ev biçîke mir, ev boçîye hemî dê di heyata mirovê de peyda bin. Qisata Xidir û Mûsay baştirîn nimûne ye ku Mûsayî Xidir nîşa Mûsa da eleyhîsselam eve ye wextê dil nihinyê di jiyanê tê gehiştin teb'en em dê zanîn vê gavê em zanîn bo çî heke di dil tê gehişt fehm kir esma Allahul Husna navê di Xwedê Tealayê pîroz eger em tê gehiştîn Dinya mihellê zewalê ye, dilê xwe em gihiştîn evê heqîqetê, eger em têgihiştîn her musîbeteka bihê terêka me, hîkmeteka pişt re hey, ne îlla ez wê hîkmetê bizanim. Heger em dilê me fehma jiyana me nekir, em dê gelek gelek te'bîn, dê dilê me te'bîtin, dê dilê me hemû gava yê xemgîn bîtin. Lew Rebbil Alemîn Rebbil Alemîn bijîtin wema asabekum min musîbetîn febiîznîllah Heker ev dile têgehişt her musîbeteka serî erdî na qewmîtin musîbetek îlla Rebbil Alemîn ager jî heye. Îzen vê gavê heker ev dile ava bi xişk û bire tirêzdar ev dile dê xwe teslîmê emrê Xwedê Teala ket wekî bavê me Îbrahîm eleyhîsselam wekî Rebbil Alemîn gotî kurê xwe ser jê ke Ji xwe negirt bişte Rebbil Alemîn bo çî ser jêkem? Îbrahîm eleyhîsselam nacih bû di heyata xwe de. Vê gavê hekir ev dile me ava kir, teb'an ev nihêniye û ev heqîqet e, dê bo dilê me jî ya ron û ya aşkira bîtin, em dê xwe teslîmê emrê Xwedê Teala bikeyn, dikeyn û em dê zanîn evê hîkmeteka pişt vê rê re hey, bes ne îlla ez hîkmetê jê bizanim. Îca nuqta duê ev e ku em eger me divêtin dilê me yê aram bîtin, vêtin em têgihiştineka dirist bo dilê xwe peyda kein piştî em dilî paqiş dikin ji guneha, çimku ev dile Rebbil Alemîn teamulê gel dilê însanê diket. Dil mehelê têgihiştinê ye. Înneha la te'mel ebsar welakin te'mel qulûb elletî fî's-sudûr. Ew ne di kûre bûn we înnema dilê we yê kûre bû çimku heqîqet nedizanî. Rebbil Alemîn nihêniyet gelek gelekê mezin nîşa evî dilî detin her însanekê dilê wî yê ava bîtin. Dîv avakirina dilê te, dîv têgihiştina dilê vî însanî mirtehiya wî di jiyana wî de dê hindî têgihiştina wî bîtin bo dilî. Rebbil Alemîn înşallah Têgihiştineka baş rizqê me û hewa biketin, da em bizanîn serederiyê gel vê jiyanê bikeyn û serederiyê gel musîbetê di xwe bikeyn bi şiklekê can. Selamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.